Tê bîra we bînerên hêja bi riya Parlamenterê dem Partiyê Omer Ocalan nameya Rêber Abdullah Ocalan ji bo xwendekar, mamoste û her wekî tevahiya Zanîngeha Kobanê hat belavkirin, hat biparvekirin. Li bajarê Kobanê jî Yekîtiya Xwendekarên Welatparêz ên Sûriyê, Meclisa Xwendekaran, xebatkar û xwendekarên Zanîngeha Kobanê derheqê silavên Rêber Abdullah Ocalan a ku ji wan re şandiye daxuyaniyek dan. Xwendekaran diyar kir ku ew bi fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan serbilind in û soz dan ku wê xwedî li nameya wî derkevin. Zanîngeh û xwendekaran re xwest. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Kobaniyê bi fikr û felsefeya Rêber Ocalan serbilind in. Ji bo nameyê ku ji Rêber Ocalan de ji bo me hatiye em bi kelecan in, em soz didin ku xwedî li nameyê wî derkevin û li gor paradîgma nû tev bigerin. Em li hember Rêberê Ocalan û civaka xwe deyndar in û çi ji destê me were dê em ê em ê dê bikin. Her wiha em xwedî şans in di vê pêvajoyê de hem wextî felsefeya Rêber Ocalan jiyan dikin û bi wê felsefeyê ber bi azadiyê dimeşin. Meclisa Xwendekarê Zanîngeha Kobaniyê.